Mafê miletan ne xêrek e tê dan, maf bi hêzê tê stendin. Her kes vê gotina Şêx Meşûq dizane ku keyanê xwe ji ber bîr û baweriyên xwe hemberî mafê Kurda li Sûriyê ji dest da û bûye weke simbolekê di dîroka Kurda de ti carî naçilmise. Bi boneya dehemîn salvegera şehadetbûna Şêx Meşûqê Xiznewî, Navenda Cegerxwîn ya Rewşenbîrî li Kampa Domîz çalakiyek li dar xist. Em bi her sal bîr tînin û di nefsê bîranîna wî de em gelkî xemgîn in ji bo faşista rejîma Beis bi şiklekî hovane ew îxtiyal kirin û ew gerandin gelek bajarê Sûriyeyê û heta anîn Dêra Zorê weke tiştekî hovane li cûkî bin ax kirin. Nemir Şêx Meşûq xwedî roleke mezin û qedirgiran ne tenê di nav Kurda de, lê li ser asta Rojhilata Navîn û navdewletî jî diyar bû û her dem doza aştî û wekhevî di nav hemû ol û miletan de dikir û ti carî ji zilm û zordariya rejîmên desthilatdar re neditirsiya û ji gotina xwe nedihat xwarê. Piştî deh salan ji koçkirina wî hên jî kesayetiyek mîna Xiznewî di vê tevlîhevbûna di tevgera kurdî bi xwe de tune ye, li gorî hin rewşenbîrên kurd. Bi tena xwe wekû kesayetî wê nikaribin ji ber ku îro ne ew roja kesayetiyê û partiyek bi ser keve û partiyek bi bin keve yanî îro roja û bi rastî ku partiyên me tev hevdû bigirin ew a dirust e ew a rast e ew a ku bi ser bikevin karin wê nake bi ser bikevin ema wekû kesek bi rastî ez dibînim wê zehmet bê û wê rola wî na wê ne gelekî li pêş be yanî. Diyar e qelenê gotina azad yan binçavkirin û lêdan e an derkirin an kuştin e. Şêx Meşûq qelenê gotin û peyv û helwesta xwe dizanîbû û dîwarê tirsê ji rejîma Sûrî şikandibû, lewma dehê meha pênca sala 2005an de hate girtin li Şamê û piştî 20 rojan termê laşî wî li Dêra Zorê hate dîtin. Di nav her miletekî de û di her civatekê de kesayetiyên olî û rewşenbîrî û xwedîroleke mezin ku milet sûdê ji hizr û ramanê wan digirtin. Şêx Meşûq ji wan kesên ku miletê Kurd bîr û baweriyê wan bi gotinê wî dihat. Lewma niha ew jî bi hewcedarî kesayetiyên wek Şêx Meşûq e di vê rewşa xerab a tevgera Kurdî tê de. Ji Kampa Domîz, Rod Îbrahîm, Orient News.